Em çar bira bûn beriya çepera me birûxe. Li maleke bê hewş li kêlek mirîşk û pezan mezin dibûn. Zivistanek har û dîn bû jiyan, mû ji marî dibir. Em bi hemdê xwe mezin dibûn, ew şîrê kurmancî ku me dimêt li hundir, ew işqa sorê tarî şeva tîr ji rengê bextewariyê bû berf û da. Tiştek heye xwe li min digire û bernade, car ez im, car yekî din. Tu dibêjî qey payîzeke har e her wext li ber delingê min. Hinekî kûr bifikirin bi coş dibêjim em bira bûn. Xiyala me bexçeyeke têrfêkî paşê tixûb danîn li vî bajarî. Dapîra min ma li wir, ew kezîzer jî. Di hişê min de du mirî, yê piçûk birîndar e te digot. Li ber têla sincirî desmalên çiryayî, wêneyên xaniyên kavil. Wisa tê bîra min dema kûr dihizirim. Belkî me hev nedît, belkî em bi hev re neçûn dirûnê. Me nedît însan çawa dimirin bi gaza kîmyewî, çawa diqerise xwîna germ li ser rû. Lê em bêdeng jî neman. Kengî darek biqelibe wext veguhere sorê tarî. Em çar bira bûn. Navekî me hebû Bakinê, gelek tiştên me û gelek rengên me. Min ji xew rake ey jiyan. Coyekê bibîne li hundirê min. Lewre em çar bira bûn. Wisa tê bîra min.